Serok Trump û endamên kabîna wî li Erebistana Siûdî bi şûrên merasîmê dîlan dikir. Di demekî de Koşka Spî hewl da pirsên xwe biket li ser nûçeya New York Times belavkirî ya dibêje James Comey yê dîn e û got ew fişara FBI ya derbara Rûsya hinekî kêmtir bûye. Nayê bîra min serok çi gotbû. Ya ku New York Timesê de hatî, min ne bawer e nivîsek rasterast be. Rawêjkarê Ewlekariya Niştîmanî HR McMaster amade bû demê Trump digel Wezîrê Derve û Balyozê Rûsya kom bû. Di bernama ABC ya This Week çend pirs hatin kirin ku rast e Trump digel dîplomatan axiftiye li ser peywendiya Rûsya di hilbijartinê de, lê McMaster xwe ji van pirsan vedizî. Mebest jî ew e bêje, ya ku dixwazim bikem derbasbûne ji hemû dengûbasên Rûsya heta ku em bikarîn delîvekê hevkariyê bibînîn. Vekolîna mijara Rûsya lawaztir nabe. Berevajiya wê, ev vekolîn xurttir dibe. Piştî ku şêwermendekî taybet hat destnîşankirin ku desthilata wî heye ku lêpirsîna ji kar derxistina Comey bike û vekolîna sedemên rastîn yên dûrxistina wî bike. Em nizanin ku ji aliyê kesên nêzê Trump ve bi zaf hebû ev lêkolîn bihête girtin. Gelo Comey ji karê xwe hat dûrxistin heta ku vekolîn bi dawî were? Em ê di rojên pêş de vê bibînîn. Raportên mîdya dibêjin berê Comey li ser kar hat derxistin, wî hin not nivîsîbûn ku Trump ji wî xwestiye vekolînê hember şêwermendê neteweyî Michael Flynn sist bike ku rast be Komîteya Kongresê daxwaza vegerandina wan nivîsan dike. Kesê ev raport nedîtine, ez nizanim li kî de ne. Ez nizanim go hene, lê piştrast bin em dû wan diçên. Ez bawer im ev raporte dê alîkariya me ket rastiyê vebînîn. Divêt em rastiyê têbigehîn ka veşartin di vê derbarê de hebû an ne. Karmendên rêveberiyên berê jî hinek peyam hene. I hope we get less drama. Hêvîdar im kêmtir pirsgirêk ji Koşka Spî derkevin. Em pêdivî bi medya ne, da stresa me kêmtir be. Tê çaverêkirin Comey bi xwe di çend hefteyên din derkeve pêş Kongresê û şahidî bide.